Bendava Duhokê gilêş û bermayîkên geştiyaran keftîne ser êk û ava bendavê jî pîs dibît. Rêkxirawa Swîdû ya Swîdî rabûn bi paqijkirina dewrûberên bendavê. So we chose to do this event today as a way of marking the World Habitat Day and as a way of cleaning the environment and keeping fit at the same time. So our plogging is about picking up trash and jogging at the same time. So it's coming from a Swedish word, which is pluck, to pick, and jog, to jog. So it is joined together to form plogging. Belê em ev roje jê girt ku em vê neşatê bikin, vê çalakiyê bikin. Ji ber ku me bi fer dît em çalakiyekê bikin ku ya bi mifa bîtin werziş e û nefsî wextî de paqijkirina jîngehê ye jî. Wek kelîmeya diyar plug kelîmeka Swîdî ye. Mana wê helgirtin e û nefsî wextî de heku em bêjin her wê de jî birêveçûn e da ku em van nexweşiyêş gilêşî çêbîtin kêm bikin. Rêkxirawa Swîdû rêkxiraweka nehikûmî ya biyanî ye û mebest ji vê çalakiyê hişyarkirina xelkê Duhokê ye li ser parastina jîngehê, bi taybet li derdorên bendava Duhokê. Êkiş wan ciha ku xelkê me gelek qesavêrê diketin, gelek xelkê me tête vêrê wek tûrîst jî têne vêrê ku vê avê bibînin. Teb'en geleka giring e ku em hemî vêrê paqij bihêlîn da ku xelk wextê têtin sehdketê dîmenekê can be defwana diyar bibîtin. Pê nevêtin me divê digihîn bo xelkê xwe xweştivî ku ev cihe gelekî giring e. Ji ber ku cihekî geşt û guzarî ye, wekî te gotî her wisa ava xwarinê xelkê dihû kêmêlê. Divêtin em jîngeha xwe biparêzîn de xelkê me yê saxlem bîtin. Saxlemiyê xelkê me ji vê rê dest pê kir. Ava me ya vexwarinê ji vê rê dest pê kir. Û her wisa ew kesê tê te vê rê de xweşiyê vî dîmenî bibetin û cihekî paqij dî xwe re pêrîtin. Gelek ya giring e ku xelk gilêşê xwe niha bişte vê rê. Wextê tê te vê rê gilêşê xwe bike der elagekî de û digel xwe bibetin wextê dizivirî te ve. Pîskirina jîngehê nîşana paşkeftina miletan e. Lew peyama wê rêkxirawê bo xelkê Duhok, hişyarkirina wan e ku bermayikên xwe li cihê gilêşî danin ji bo bilind ragirtina sirûştê parêzgeha Duhokê. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Duhok.